Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em Sûreyê Maîde ayeta 69 me berê derbas kir a di vir da İnnellezîne amenû wellezîne hadû wennesara wessabiîne men amene billahi wel yevmil ahirî. Em wî jî gerî bisîn û em ê dewam bikin. Li ser vira yanê bicîkirina Adem bi bicîkirina Adem ra baweriyek fitrî nazil bû. Ewa ku însan li ser li serê hatibû aferandin. Bawerîka wisa ji însan ra çêbû. Paşê Xweda dîn şand peyrewên hinka ji wan li ser erdê hene. Mîna Yehûdî û Filla û Sabiîna. Vêca Xweda dixwaze ku tevî ehlê dînan li ser erdê safî bike we di rîsaleta Muhammed de kom bike. Lewra rîsaleta peyxember ji bo tesfiyekirina tevê dîna ye. Xwedê dixwaze ji wan re bêje dewra we xelas bû. Vêca divê hûn bi rîsaleta Muhammed îmanê bînin. Naxwe mana ayetê wiha ye, Ewên ku li ser baweriya fitrî, fitretê ne, yên cihû û yên file we yên sabiî eger ku tev ji baweriya xwe ya berê berdin we we bi baweriyekî nû we bi rîsaleta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bawe bawerî bînin, ha hingê ji bo wan xelat heye û ew xemgîn jî nabin. Kesê ku baweriyê bi peyxember bi peyxemberê dawî Muhammed bîne, li gorî hewa we mercên baweriyê tev bigire, dînê wî yê berê dînê wî yê berê çi dibe bila bibe, çi qasî gune kiribin bira kiribin, li cîhanê û axretê tiştekî ku ew jê saw bigirin tune ye. Lewra Xweda dê li gunehên wî yê berî berê bibore. Belê, a îşte me viya ji tefsîrekî girt, me ji tefsîrekî girt û me ji we re mane kir, ne ku Yehûdî îmanê bînin li ser dînê xwe bin û îmanê bi dîsa pêxemberê xwe dewam bikin, Xweda wan efû dike û li axiret de ji wan re sawekî tine filan tiştekî wisa nîne mana ayetê ne wisa ye. Yanî ev ayet mana wê ne wisa ye. Belê. Ayeta 71 Xaliqê alemê wiha dibêje, Wehesîbû en la tekûne fîtnetun. Ev ehlê kitaba hesab kirin ku ew ê nebin fitne li ser riyê erdê. Fe'emmû wesemmû. Ew çi bûn? Ew kor bûn û ker bûn. Yanî piştî ku îbadetê golikê kirin, piştî ku îbadetê golikê kirin, ew kor û ker bûn. Sume tabe Allahu aleyhim. Xweda tewbe kir li ser wan. Hezretî Mûsa ji 70 heb rûspiyê wan re dibêje, Werin em li ser çiyayê Tûrî Sîna em tewbe bikin wê Xweda tewbe me qebûl bike. Xweda tewbe wan qebûl dike. Summe emmû we semmû di peyda kor û ker bûn ku îja li ser çiyayê Tûrî Sîna jî ji Hezretî Mûsa re gotin gere Xweda xwe nîşanî me de aşkere em Xweda bibînin. Ku em Xweda nebînin em îmanê pê nayînin. Dîsa kor û ker bûn Xweda li wê derê brûskekî li wan xist temam ruh ji wan çû. Em wesemu kesîrun minhum wallahu basîrun bima ye'melûn. Xweda muheqeq bi kirinê wan dibîne xeberdar e. Leqed kefere ellezîne qalû innellahe huwel mesîhu ibnu Meryem. Muheqeq bax bax. A belê. A vê ayetê ma ji wê ayeta berê ra çiqa delîlekî açiq û net e. Dibê çi? Muheqeq kafir bûne wan kesê ku dibêjin dibêjin çi? Dibê Xweda Îsayê kurê Meryem e. We qalel Mesîhu ya benî Îsraîl e. Mesîh digot çi? Ey gelî benû Îsraîliya, U'budullahe Rabbî we Rabbekum. Îbadetê Xweda U'budullahe Rabbî we Rabbekum. Îbadetê Xweda bikin ku Rabbê min û Rabbê we teve. Îsa wiha digot, wan jî digot Îsa Xweda ye. A innehu men yuşrik billahi feqed harramallahu aleyhil cennete. Muheqeq şen û hal ev e, kî ku şirîka ji Xweda re çêke. Xweda cennetê li serê heram dike. We me'wahun naru û ciyê hewya wî jî agir e. We ma lizzalimîne min ensar û alîkarekî jî ji zalima re tune ye ku Xweda wan ji ezabê Xweda xelas bike. Leqed keferellezîne qalû innellahe salîsu selasetin. Bak dîsa dîsa Xweda dibê çi? Kafir bûne wan kesê ku dibêjin çi? Dibê Xweda Sêemînê ji sê îlaha ye. Yanî sê îlah ene, Xweda evê sisiye ye ji wan. A evana kafir bûne. Evana kafir bûne. Yanî dibin yek jê Îsa ye, yek jê Meryem e, Xweda jî evê sisiye ye. A a Salîb Selasedîn ku dibêjin evana kafir bûne. Wema min îlahin îlla îlahun wahîdun. Nîne tu îlahekî îlla îlahekî bi tenê ye, sê îlah tinin. Sê sê îlah tinin. We în lem yentehu amma yeqûlûne. Eger ji van gotinê xwe ew men'e nebin, men'e nebin, leyemessenne ellezîne keferû minhum ezabun elîm muheqqeq, ew ê agir wan wan ew ê kafir ji wan ew ê ew çi bibe? Agir bigihîje wan ew ê bikevin agir, ew ê agir wan bişewtîne. Efela yetûbûne îlellahî, qey ew tewbe nakin bal Xweda va, we yestexfirûnehu, teleba xefrandina gunahê xwe ji Xweda bikin, Wellahu xefûrun rehîm, muheqeq Xwedayê Teala ye her xefûr û her rehîm e. Mel Mesîhu ibnu Meryeme îlla resûlun, nîne Mesîhê kurê Meryem îlla ew jî resûlekî ye qed xelet mîn qeblihir rusul, ku resûl berî wî derbas bûne, ew jî resûlekî ji wan resûlê ku Yanî îlk Resûl jî nîne û yanî Resûlê paşîn jî nîne, ew jî Resûlekî ji wan Resûlê ku berê derbas bûne. A we ummuhu siddîqetun û diya wî jî rastgo ye, ew jî tesdîq kiriye rîsaleta Îsa. Kana ew diya xwe ye'kulanî te'ame, nan û avê dixwin. Yanî berê Xweda, berê Xweda peznê wan dide. Îsayê kurê Meryem pêxember e. Û diya wî jî tesdîq kiriye rîsaleta wî. Belê vana ne Xuda ne. Kana ye'kulanî te'ame vana xorinê dixwin ew jî beşer in. Weka beşer çawa beşer xorinê dixwe ew jî xorinê dixwin. Unzur keyfe nubeyyinu lehum evê ku îlah be evê ku îlah be xorinê naxo. A Unzur keyfe nubeyyinu lehum l-ayatî binêre em çawa ayetê xwe ji wan re beyan dikin. Sümme unzur tu binêre enna yu'fekûn ew çawa ji heqiyê difetilin. Belê. Qul eta'budûne min dûnillâhi mâ lâ yemliku lekum darran ve lâ nef'a. Qul, tu bêje ji wan re, Et'ebdûne min dûnillâhi, qey hûn îbadet dikin ji xeyrî Xweda, mâ lâ yemlîku lekum darran we lâ nef'a, ev ê ku namilkînin ji we re, we nakin xwe yê zerar û karê te ku Îsa ye, ya Meryem e, evana nikarin we bikin xwe yê kar û zirarê, hûn çawa ji wan re îbadet dikin? Wellâhu huves-semî'ul elîm, Xwedayê Teala ye her sae dike û her zana ye. Qul ya ehlel kitabî, ji wan re bê ey ehlê kitaba, la texlû fî dînîkum, aşîrî neçin di dînê xwe de xeyril heqî, ji xeyrî heqiyê, ji xeyrî heqiyê tiştekî nebêjin, yanliş xeber nedin. Wela, yanî ku bêjin Îsa Xweda ye, Meryem Xweda ye, nebêjin wisa. Wela tettebi'û ehwae qewmin qed dellû min qeblu, nebin tabi'ê hewa wan qewmê ku rûspiyê we îlerîgelenê we yê pêşîn bûn, yanê ji ehlê kîtaba ev ê pêşîn ku gotibûn, hûn jî nebin tabi'ê wan. Qed dellû min qeblu, berê çûbûn dalaletê, we edellû kesîren ve pir ra biribûn dalaletê jî, we dellû en sewa'is sebîl ve ji rêya rast ew çûbûn dalaletê rêya xwe şaş kiribûn. Lu'inellezîne keferû min benî îsraîle ala lîsanî Dawûde, hatine lanetkirin, hatine lanetkirin. Ev ê kafir ji Benû Îsraîliya li ser çi? Ala lîsanî Dawûd e. Li ser zimanê Dawûd. Yanê ji teref Xweda da, Xweda lanetê li wan kiribû ve di wehya ku ji Dawûd re nazil kiribû tê de gotibû. We Îsa ibn Meryem ve di wehya li ser lîsanê Îsayê kurê Meryem di wê wehya wî de Xweda Benû Îsraîliya lanet kiribû. Çima? Elhamdülillah. Çima jî? Zalike bima asaw. Avê laneta wan bi sebeb îsyana wan a ku asî bûn. Ji ber ku asî bûn, Xaliqê alemê lanet kiribû li wan. We kanû ye'tedûne ve ji heqiyê ji tecawuz dikirin. Kanû la yetenahewne an munkerîn fe'elûhû. Yanî fe'elû ba'duhum la yetenahewne ba'duhum an ba'din. Yanî ew bêemriyê Xuda ku dihatin kirin, munkerê ku dihatin kirin, wan men'a hevjê nedikirin. Men'a hevjê nedikirin. Divê serê ewil alimê wan diçûn ji wan re digotin ev ya bêemriya Xuda ye neke, nekin. Paşê ew jî li ba wan rûdiniştin, ew jî tevî wan diman, ew jî bi wan re heşr neşidin, ne men'a wan nedikirin ji wan ji wan munkera, Xwedayê Teala indî lanetê li teva anî. Sebebê ku Xweda lanetê li wan aniye ji ber ku çi dikirin? Ji ber ku hev hev ji munkerata nehî nedikirin, men'a hev nedikirin jê. Yanê Ana ku weke ana dibê mî bi piyê xwe bizin bi piyê xwe her kes û emelê xwe ne wisa ye. Îşte wextê ku meriv mudaxale neke ji munkerê meriv meriv li qarşî munkerê derneyê Xwedayê Teala el-îyazu billah lanetê li teva tîne. Yanî Xwedayê Teala di Qur'ana me de behsa Benû Îsraîliya dike yanî dibê win jî nekevin kirasê wan her an mumkin e win jî bikevin delavê wan Xweda el-îyazu billah ezabê xwe ji wan re jî bişîne. Xuda me teva muhafaza bike. Lebî'se ma kanu yef'elûn. En pîs tişt ew e evê ku wan dikir. Yanê ku wan hev men'e nedikir ji min kera ev ya tiştekî gelek pîs e li ba Xuda. Tera kethîre minhum yetewellewne ellezîne keferû. Tu dibînî pirrê ji wan yetewellewne ellezîne keferû. Ew kafira ji xwe re dikirin welî. Ew yanî kafira dikin dostê xwe bi kafira dişêwirin û kafira dikirin pişta xwe bi kafira girê didin. Leyse lebî'se ma qeddemet lehum enfusuhum En pîs tişt ew e ku nefsa wan ji wan re pêş dixîne emel olarak dişîne axretê en sexîtallahu aleyhim ku Xuda ji wan aciz dibe we fil ezabî hum xalîdûn ew ebedîyen di ezabê di ezab de ne. Ebedî xalidî ew di ezabê Xwedê de ne. Welew kanu yu'minune billahî eger wan îmanê bi Xweda anîbîya û wen nebiyî û bi nebiyê Xweda jî îmanê banîna we ma unzîle îleyhî û ew tiştê ku ji vî pêxemberî re hatiye şand ku wehy e ku Quran e îmanê bi wî jî banîna mettexezûhum ewliyae Wan van kafira ji xwe re nedikirin dost, welakînne kethîre minhum fasîqûn, feqet pirrê ji wan ji fasiqan e. Letecîdenne eşedden nasi edaweten lillezîne amenû el-yehûde. Tê mewcûd bibî en şiddetlê însanan neyartî olaraq ji muslimana re ji mumina re tê mewcûd bibî ku kî ne? Ku yehûdî ne û wellezîne eşrekû û evê muşrik in. Yanê Xwedayê Teala yehûdiya daye pêşiya muşrika jî. Gotiye Yehûdî di neyartiya mu'mina de ji muşrika jî li pêştir in. Weletecîdenne eqrebehum meweddeten. Tê mewcûdî en nêzê mu'mina bibî ji ciyet hezkirin va ku en nêzê wan kî ne? Lillezîne amenû ji bûna mu'mina re ellezîne qalû inna nesara ewan kesê ku dibêjin em nesara ne yanê em alî çima ji wan re dibê nesara? Çimkî Hezretî Îsa dibê, Min ensarî îlallah, kî alîkarê min e bi bal Xuda ve di xizmeta dînê Xuda ve, dibê nehnu ensarullah, dibê em ensarê Xuda ne, em alîkarê dînê Xuda ne dibên. Lo ama evî navê li Xuda nîne, lê belê alîkarê dînê Xuda nîn, belkî muxribê dînê Xuda ne, dînê Xudê xera dikin, esil dînê Îslamê dînê heq. Zalike bi ennehum, zalike bi enne minhum qissisîn, ê çima? Yanî çima en nêzê mumina ji yek hizkirin va Xiristiyan in? Sebebê nêzbûna wan bi bal ehlê îmanê va Xwedayê Teala van tişta nîşan dide ka binêrin çi ne. Zalike bi enne minhum qissisînen a çunkî ji wan alim hene we ruhban in û zahid alim û abid hene abid evê ku îbadet dikin û we ennehum la yestekbirûn û ew ne ehlê kîbr û qurretiyê ne. Ha dêmekî Ev ê ku meriv nêzî heqiyê de yek jê îlm e û yek jê îbadet e û ev ê di diya jî meriv quretiyê neke. A ev tişt in ku meriv nêzî heqiyê, nêzî hîdayetê dikin. Loma Rebbê Alemê di heqê xiristiyana de van her şerta nîşan daye. We îza semî'û ma unzîle île'r-resûlî We îza semî'û Ma unzîle île resûlî Wextê ku wextê ku sae dikirin ew tiştê nazilî bi bal. Tabî li ser van van Xiristiyanan dibêje ha. Van Xiristiyanê ehlê yanî ehlê Încîlê li ser wan dibêje wextê ku sae dikirin ew Qur'ana ku nazilî ser pêxember bî aleyhisselam tera e'yunen tefîdu mined-dem'î tu dibînî ku çavê wan stêrka wisa dirêje weka leyiyê stêrk ji çavê wan tên mimma erefû minel heqî bi sebeb Bi sebeb naskirina wan ku heqiyê nas dikin di vê wehyê de, ku vi heqiyê nas dikin di vê wehyê de, çavê wan xwe nagire stêrka indî stêrka weka leyê dirêje. Yeqûlûne, ew dibêjin, Rebbena amenna, ya Rebbî me îman anî. Me îman anî fektubna me'eş-şahidîn, tu me jî bigerînî digel şahida. Yanê ummeta Pêxember aleyhisselam ku dibe şahid li ser temamê ummeta, Şadeyê dide ku pêxemberê her ummetî teblîxa xwe kirine, îja vana jî dibêjin, tu me jî bi şahida re bidî nivîsandin, ya Rebbî, tu me jî ji ummeta Muhammed aleyhisselam bidî hesab kirin.